Çima bitirsim? Çima? Xelk ji Îslam derkeve, ji Îslam kêm dike? Na. Gotinî wan şubhetî wan ji Îslam kêm dike? Na. Tenê î dilî xwe de nexweşî dûr dikeve. Bes. Îslam maye. We bimînî heta rojî qiyametê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje La tezalu min ummetî ey taîfek ji ummetî wî heye kesek ji ummetî wî heye û şert ji we ummete Müslüman bin muwehhid bin ne mubtedi bin ne qubûrî bin ne ereb bin Müslüman li ser rey pêxember bin sallallahu aleyhi ve sellem La tezalu min ummetî ey kesek ji ummetî min heye Ummetun qaimetun bi emrillah. Ey milletek, ummetek heye ser emretî Allah subhanehu ve teala rabûne, ser şeriatî Allah, ser gotinî Allah. Dûrî heq neçûne, li ser heq mane. Heta heger te hebin, heta heger tu bi te nebî. Dam tu ser heqî, tu hemî yî. Heger tu ser heqî. La yedurrum xilafu men xalefehum. Ne xema wan e kî muxalefetî wan bike. Ne xema wan e kî cudahiyê wan bike. Xelas zanin ser re ne. Wala men xezelehum. Û ne kesî wan bişkîne. Ne kesî tanî wan bike û ne kesî dûrî wan herin. Ne xema wan e. Heta ye'tiye emrullahi teala ve hum ala zalike. Heta emrî Allah subhanehu ve teala were mirin qiyamet. Hew li ser we ne. Fe kesî ji Îslam derkeve ji Îslam kêm nake. Şubhatî de dilî nixweşî û munafiqa derdixîne. Bes. Îro Îslam maye heta rojê qiyametê. Tiştek li ser erdê hatî çandine nare hetanî erd were eşkandin. Nare. Çiqas bihawilin. Qul mûtû bigeyzîkum.